Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Ji kitaba Enwarul Mesalikê di behsa Kitabul Cenaizî behsa kitaba cenaze û mîriya da. Bismillahirrahmanirrahim ve yundebu sünnete ta'ziyetu kulli aqaribil meyyiti meriv ta'ziya çiqa aqrebayê meyîtî yani yek mir çi xweyî wî aqrebayê wî hene mo herê sersaxiya wî mo herê serdana wî sebra wî bênê ta'ziye mana sebranîn mo dilê wî xweş kê û sebra wî bênê em ya sineta illa şabeten ecnebiyete illa Ew pîreka go xort bê, can bê û ecnebî bê mo neçe serdana wê. Pîreka go xort bê, can bê, xweyîkî bê mir bê, taziya wê mo nake yanî mînelmewtî ji ber mirinê. Ha ê weke wê pîrek bila here lê zilam bê em ê çina cem wê herine cem bavê wê, here cem birayê wê, here cem mêrê wê. Taziya wê çima êdî tê pîreka can e. Ecnebiya mehra wê mehra te lê dibê pîreka ku mehra mo lê bibê ecnebî bê destmêja mo jê bişkê mo bi hev re herê cemê rûnê û sersaxiyê bidê de ev ne baş a. Êdî mo taziya wa bikê îla selasete eyyamin teqrîben yanî em ê bijî heta sê roja bade defnî piştî defnkirinê. Piştî defnê Malê taziya wê heta sê roja. We yekruhu û mekruha el culusu leha. Ehlê meyîtî ji bo xatirê ku xelk wene taziya wana rûnin derekê deqene xelk wene cem ba taziya wana ev ya mekruha. Mesela niha em wilo dikin. Em cihê taziyê çê dikin, konê xwe vedidin, kon jî niha betal bûne em Xaniya çêdikin ji bo taziyê û ehlê meyîtî li wê derê a rûniştîna, kombûyîna a li hêviya milet in ku xelk were taziya wan a. Yanî taziya li gorî îslamê ne bi vî şiklî ya. Ya li gorî îslamê ya her kes ser îş û karê xwe ya, li ku dê leqa hedû hatin serê te xweş, Xwedê Teala sebrê bidê te, Xwedê xêra te qebûl bike, Xwedê Teala miriyê te efû bike, sebrê bidê te a wilo mo jê re bêjin. Mekruh e yanî ne heram a. Felew kana gaiben eger ku îney hazir bû û feqedîme ba'de muddetin piştî muddekî re ew hat îney wî welatî bû ezzahu bila sersaxiya wî bike bila bêje Xwedê sebrê bidê te Xwe Teala xêra te qebûl ke Xwe Teala sebrê bidê te. Ve yeqûlu bila bibêje fî te'ziyetil muslimî lil muslimî ku misliman herê te'ziya mislimanî bila bê e'zemallahu ecreka. Xwe Teala xêra te mezin bike. Wa ehsene ezaka û sebra te xweşik bike. Wa xefere lî meyîtîke û meyîtê te bixefirênê. Ev vî şikilî bêje. Lê wa fil muslimî bil kafirî. Bila halo bêje. Wate ku musliman. Müslimi taziyayekî Müslüman bi yekî kafir. Mesela ya ewel em taziya yekî Musliman dik em çine taziya yekî Musliman ji bo ku mirikî wî Musliman miriye tamam. Ha. Taziyetul Muslimî taziya yekî Musliman em dikin ji bo çi lil Muslimî ji bo ku mirikî wî Musliman çêbûye. Em ê bê Xwedê xêra te mezin bike, sebra te spehî bike û min miriyê te efû bike. Lê vê carê we fil muslimî em ê çina taziya yekî musliman bil kafirê ji bo ku xweyîkî wî kafir miriya. Xweyîkî wî kafir miriya em ê ji wî musliman re bêjin A'zamallahu ecreke Xwedê xêra te mezin bike. Wa ehsen ezake sebra te xweşik bidê te. Lê em nabê Xwedê miriyê te efû bike. Çima? Ew kafir bû. Lê we fil kafirî wextê ku em hene taziya yekî kafir bil muslimî xweyîkî wî dî musliman miriya. Em ê çina? Taziyayekî kafir ji bo xweyîkî wî misliman miriya em ê bê ehsenallahu cezaka ezake lo Xwe Teala sebreke xweşik bidê te û we xefere lî meyîtî ke. Em nabê e'zemallahu ecreke Xwedê xêra te mezin ke. Ê xêr jê re nîne jê kafir re. Erê. Em ê bê Xwedê miriyê te efû bike ji bo ku ew ê mirî misliman bû. Bila Xwedê sebreke xweşik bidê te. Lê we fil kafirî bil kafirî wextê ku em hene taziyayekî kafir ji bo ku xweyîkî wî kafir miriya. Ev e bê axlefallahu aleyke Xwe Teala xelefa wî şûna wî da girêkî dî bidê te. Wela neqesa ededeke û bila hêjmara te kêm neke. We yenwî bê yanî teksîr el cizyetî. Yanî bila Xwe Teala hêjmara we kêm neke. Yanî mana wê bila hûn gelek min deqena hûn zaf cizyê bidine dewleta Îslamê yanî vêrgiyê hûn bidine dewleta Îslamê. Raye ew e yanî. Wel bukau qebl el mewtî caîzun. Piştî ku miriyê me mir em li serê bigirîn caiz e, kêr tê yanî ne heram e. Beriya min lê we ba'dehu piştî ku mir û şûn de xîlaf bil ewle yanî mo negirî çêtir e. Yanî tê girî ji bo çi? Ha ji xwe we yehrimu herama en nedbu. Go qenciyê wî bijmêrê wa bira wa bavo wa yadê wa filan û îhal wê îhalo bû. We niyaheto qîra bidê qîja bidê we letmo kulmal xwe bidê we şeq û sewbî cilê xwe biqetênê we neşr û şi'rî pora xwe belawela bikê. Evana heram in yanî. Lê wextê ku girîkî wilo bi hêstirê çava bikê, girîkî bêdeng, qelbê wî mehzûn bê, dil şikestî bê ne heram e yanî. Pêxember jî aleyhîsselatu weselam carekê keça wî bakiriyê de got were got kurkê min ê li ber mirinê ye. Pêxember cara ewil neçû. Got henî jê re bêjin bila sebir bike û xêra xwe ji Xwedê bixwaze. Neqla diduwa keça wî îlla israr kir ku bila werê. Ê vê neqlê Pêxember aleyhissalatu vesselam tevî cimeta pê re sê hinekin heval jî pê re bûn çû mala keça xwe. Nevîkê xwe danî ser milê xwe û di wê kêlîkê de di ber sekerate de bû. Rih da hêstir çavê Pêxember herikîn. Hêstirê çava herikîn. Yekî ji wayê direx de got ya Resûlê Xwedê ev çi ye yanî? Wilo ma ecêma yanî got Pêxember jî hêstir rijandin ser nevîkê xwe. Îdî Pêxember aleyhissalatu vesselam got ev ya rehma, ev ji rehmê tê. Yanî ev ya tu gunehê wê nîne. Golo guneh girîkî bê qîreqîr û bê qarqar û bê deng bi hêstirê çava tenê zira nake. Û yundebo sineten li aqaribil meyitî Aqrebayê mirî El Bueday ê dûr û cîranê wî en yuslîhû taamen bila xwarinê çêkin lî ehlil meyîtî ji ehlê mirî re bila xwarinê çêkin El Aqrebîn ê ê nêzîkî wî yekfîhim got têra wa bike yewmehum we leyletehum têra xwarina têra wê rojê wê şevê bike we yulehha aleyhim Bila îlhahê li wa bikin ya kulu bila israrê li wa bikin lê bixwin. Pê dilşikestî ne belkî naxwin îca me bi koteka me bidine wan. Tamam. Naxwa gereke der û cîran xwarinê ji mala meyîtî re çêkin. Ê niha çawa çêdike? Îdî mala cenaze mala meyîtî xwarinê çêdikin weke dawetê sê roja, çar roja. Weke roja dawetê sê çar texlît xwarin wê ji mêvanan re çêkin. Yaw gere wa me ji wan re çêkiribana ew ji mêvanan re çêdikin. Wa ma yef'alu ehlul meyîtî ev tiştê ku xweyê meyîtî dikin min islahî taamin ku xwarinê çêdikin we cem'in nasî aleyh û însanan li serê kom dikin bid'etun ev tiştekî bid'e ya geyru hesenetin ne tiştekî spehî ya ne tiştekî qenc e ne tiştekî baş e. Ji xwe êdî niha heta sê roja Wî dî peyra roja çara ji wê mevlûdan wî bidin. Wê dî bêoqa mesref pera. Yani ev ya ne tiştekî li gorî İslamê. Ê xerîbê got devera hatin. Tamam xwana wa bila were çêkirin. Lê ê got mala wî nêzîk e û gundî ne filan in. Ji xwe ne heq e got li wê dirê di ciyê tazî de xwarinê bixwin û wê xwarina got ji mêvana ê xerîb re çêbûa. Ji xwe ne heq e got ji wê nakê bixwin. Ne tiştekî baş e. Wa axiru dawana enil hemdulillahi rabbil alemîn daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahî re bin ku Rebbê alemê ye.